Doktor Viyan Dexîl peyvdara fraksiyona partî li Parlemanê Iraqê ji Hewlêrê dipirsim. Doktor Viyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 da çi bîtin eger daxwaz ji xelkê Şingalê û dewrûber hatiba kirin wekiyê Kerkûkê vegeriya neve ser navçeyên xwe xwe li wêrê tomar kiriba. Pirsyar ev e aya rewş mila em bû ew vegerin yan jî da çêbît ew vegerin hîç karek hate kirin bû vegeriyana wan? Gelek spas. Mesela Şingalê meseleka biçekeya mueqqede. Çünkü em zanin xelkê Şingalê ev 10 sal li kampa de ne û zehmet e bo wan vegerine Şingalê bo gelek hokar yani ewelen gelek ji wan xaniyê wan nemayne cihê wan nemayne wê vegerine kî derê yani naçin ser şara arûnan hin heta xwe tomar bikin. Neweka cihê diye ke malê wan heyne ihtimala malê mirovê wan xizmê wan heyne dê çin xwe tomar kin û vegerin. Xelkê Şingalê li kampa de ne ev 10 sal e. Tiştekî wan nemal Şingalê ev yek. Ya di wê rêya wan a dûr e heta biçine Şingalê. Gelekî ji wan jî û yani ededekî zêde jî ji wan feqîr in û hejar in. Halê wan ne ew ê biçine Şingalê xwe tomar kin û vegerin. Ji ber hindê me îşkalek hebû bi rastî. Li vê derê hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek hewl da li gel wezareta plandanana Iraqê ke ev xelke ê madda 140 hesabeka xas bo wan bête kirin. Li cihê xwe te'dada xwe bikin belam ser cihê eslî bêne hesab kirin û ez bêjim ev tişta dê her hosa bê yani bila me tirsiyek nebe li ba xelkê ke ew ê nikarin vegerin û li Şingalê xwe tomar bikin li kampa jî karin navê xwe binivîsin û her dê ser Şingalê hesab bin. Ez bi xwe şexsî ez li gel Wezîrê Plandanana Iraqê ez axivîm Doktor Mihemed Timîm û min tekîd kir jê ke ev mesele meseleka geleka giring e bo me taybetî bo xelkê Şingalê em çünke zêdeş nîvê xelkê me li kampa de li kampa û li Herêma Kurdistanê ne bes li daxilî kampa hendek heyne ji dervey kampa de ne jî ev mefrûza aliyetek hebe فعلا bêne hesabkirin ser ke xelkê Şingalê ne. Çünkü ev tiştekî gelekî giring e bo me. Belê. Xanima Viyan digotin li navçeyên madeya 140 bi giştî em bêjin Şingalê taybet ser rawestîn û dewrûber deştaneyê newa bi giştî Pirosek gelek sist birêve çûye. Tabletên destên bijmêra da gelek kêşe hebûne, serverî şûl nekiriye û heta dimahiyê. Dibêjin du roj kêm in bû tomarkirina datayan. Hîn çi dibêjin? Hewa çi hay ji proseyê hebû ev rûke? Rast e li ba me jî me hendek îşkalat hebû li daxilî kampa yani hendek kamp baş bûn teb'an me kêşe înternet û û kodêt ew ê ji Bexdayê tên hebû gelek xelk yani wextekî dirêj yani ev xelkê çûn ferîqê çû da navê wan tomar bikin gelek wext dibirin min ne behwere du roj besin bo heta hemî xelk navê xwe tescîl ke. Şariye û xankê proseyeka baş bû yani baş tmeşî bes belam meselen Kebertû kampa Kebertû ihtimaleş seda yani ededekî gelek kêm xwe tomar kirin çünkü înternet nebû laptopê wan şol nedikirin yani aîlek teqrîben du saeten nikwan itman heta me'lûmatê wan tijî bikin. Ev jî muşkile ye çünkü xelkê me li kampa geleke xelk ededekî gelekî zehbe li wê derê. Heke ev te'xîre hebê nikarin yani ev rom ne behwere ededekî baş hatine tescîlkirin. Bes sibe jî maye hemî edet nayêne tescîlkirin. Bo me ev îhsae gelek giring e. Em hemî zanin xelkê me taybetî madda 140 gelekî zulm ser wan hate kirin. Edetê wan daimen ne diyar bûn. Em xelkê me xelkê Şingalê taybetî Êzidî daimen ededekî kêm bo me da yani digotin ededê we hev çend e. Ev îhsae giring e bo me de em bizanibin ededê me yê heqîqî çend e dawî wextî jî em karin mutalebe bi heqê xwe bikin ji hikûmeta Iraqê. Başa nûke daxwaza hewa Ji ber çi ye? hindê Şik û gumana ez dawa hewa li dikim ser proseyê çi ye? Belê. Ji ber hindê ez daxwaz dikim ji hemî xelkê me. Bi hemî quwetê yanî bi hemiya xwe tescîl ken. Eve tiştekî gelekî girîng e bo me. Daîmen digotin Şingal teb'en mezintirîn qeza el Iraqê. Bes daîmen heqê Şingalê li muwazenê, li te'yînate, li hemî tiştî kêm bû çunke ededê heqîqî me nedizanî. Noke xelkê me heke hemî xwe tescîl ken de piştî hingî em bizanibin Şingal hecmê wê çend e, nifûsê wê çend e, Êzidî nifûsê wan çend e, heqê me çi ye û çend e li muwazenê û li te'yînata û li menasiba li hikûmeta Iraqê. Ev tiştekî gelekî giring e bo me. Xanima Viyan, hindek şik û guman bi giştî li ser destekê li pişt vê proseyê yan jî armancên vê proseyê bi giştî dihêne behskirin. Bo nimûne Serokê Fermangeha Teknolojiya û Zanyariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjîtin, Destkariya derencamên serjimêriyê karekê gelekê sanehî ye û ev sîsteme sîstemekê ne zelal e ji ber ku li Iraqê hîç kompanyayek jî serbexwe nîne eva mekirî mucazife ye. Hîn çi dibêjin li ser? Hîn li ser heman fikrê ne? Bi taybetî bo navçeyên madeya 140, Şingal di nav de? Şek û guman daîmen heye. Bes tiştekî dî heye muqabilî ev şek û guman e. Lazim e em daîmen sîqeta me tê de hebê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji roja ewilî yanî hemî îhtîmalat û hemî sînaryohat danî li ber xwe. Ji ber hendê hemî hewlê wan jî ew bû heta Heqê Kurdistanê, heqê Herêma Kurdistanê, heqê ev navçeyê madda 140 tesbît bike. Bi dîtina min çi yariyek nayê te kirin, çi gemeyek nayê te kirin madam me wufûdê tosa bi quwet û xelkê şareza heyîne li Bexdayê ke bikarin dîfa'ê li heqê me bikin. We îlla heke em bimînin ser hendek xelk Ew ê niyeta wan ne ya baş e. Muqabilî Herêma Kurdistan û muqabilî xelkê me îhtîmal e ev tişte çê bikin. Belam quweta me ew ye ke hikûmeta me, hikûmeta Herêma Kurdistan û wufûdêt me, xelkêt me yê şareza nahêlin çi telaubek bi vî şiklî bête kirin. Belê, bi wê hîviyê xanima Dikture Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê. Gelek spas, bi xêr hatî.